Çeteyên PKK û milîsên peyda makîneyên rakandina wan dest bi kiryarên xwe yên kirêt li dijî serkirdeyên Enekesê û Gelê Kurd li tevahiya Kurdistanê û Ewropayê kirine û karê xwe yê sereke kirine armanca xebatkar û çalakvan rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Roja şemiyê careka din milîsên peyda û çeteyên PKK dest bi hilmeteka dijatiyê gefan li ser serkirde û endamên Enekese kiriye û careka din hewla xapandina raya giştiya Kurdî didin û gefan didin û alîgirên xwe li ser desta serkirina Silêman Os û endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û Sekreterê Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriya û Merwan Eîdê endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriya handan. û piştî vê bûyerê aliyên siyasî, çalakvan û cadeya Kurdî piştevaniya xwe ji Silêman Os û endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û Sekreterê Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriya û Merwan Eîdê endamê heman partiyê ragihandin. Di vî derbarî de Merwan Eîdê endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriya ku ew jî rastî gevxwarinê ji aliyê milîsên PYD ve hatibû, spasnameyek li ser rûpela xwe ya Facebookê ya taybet belav kirotê de, Merwan Eîdê spasiya tevahiya aliyên siyasî yên civakî ku piştevaniya wî û ya Silêman Os û endamên Desteya Serokatiya Enekese û Sekreterê Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriya kiribûn kir ku her du ji aliyê malperên ser bi milîsên PYD ve rastî gevxwarinê hatibûn. Endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriya got jî ku pêwîst e çalakî û nerazîbûn lê pêşiya Balozxaneya Amerîka li Herêma Kurdistanê û li welatên biyanî jî xwe pêşandan û nerazîbûn werne encamdan. Ji ber tevahiya kiryar û binpêkirinên ku PYD di derheqê miletê Kurd de encam dane, pêşiya çavê Amerîka hevpeymaniya navdewletî hatine encamdan. Şirovekar, çavdêr û çalakvanên Kurd dibêjin ku ev gef û kiryarên milîsên PYD karvedaneke li ser daxuyaniya Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriya ku derbarî mangirtina xwedanê dukanan li Qamişlo belav kiribû. Kotê de behsa kiryarên milîsên PYD li Rojavayê Kurdistanê û koçberkirina xelkê wê ji ber bacên sepandî û astankirina jiyanê kir hatiye û dibêjin jî mebest ji van kiryar û siyaseta gef û hilmetên dijatiyê û êrîşkirin li ser Enekese û serkirde û kadr û alîgirên wê û Sumbulên Kurdistanî û malbatên pêşmergeyên leşkerê Roj jî tenê ji bo neserkeftina siyaseta xwe ya li Rojavayê Kurdistanê dimeşîne veşêre û çavê gelê Kurd lê ser dosyayên din veke lê PYD û rêveberiya xwe nema dikare cadeya Kurdî bixapîne ji ber lîstokên wê diyar û zelal e.